Êvar baş temaşevanên delal, êvar baş hezkirin çand û kultura gelê Kurd, êvar baş Kurdên Anatoliyê, silav û rêz ji bo we giştikan re bi xêr hatin ser weşana Çarpel Medya û bernama me Deng û Rengê Anatoliyê. Îro di programa min de mêvanekî min heye, ez ê bi Kek Remezan Ateş re sohbeteke bikim. Kek Remezan kesekî rengîn e. Ez ê hîn natime cem Kek Remezan, ez dixwazim çend tişta bînim ziman. Îro çarê Îlonê ye, çarê Îlonê 1993 ya Parlamenterê DP hevalê min ê hêja Mehmet Sincar û berpirsyarê DP hevalê min ê delal Metin Özdemir ji bi êrişeka reş de hatin kuştin, şehîd bûn. Ez dixwazim wan bi ber bi bîr bînim. Ya duyemîn Kowara Bîrnebûnê heftê heştan derket tê belavkirin. Ew jî li Kurd Anatolê navên pîroz be. Anonseka min din heye. Berpirsyara Weqfa Kurden Anatolê Navîn li Stockholmê Doktor Hayrettin Güven li ser Facebookê bangek nivîsandiye belav kiriye. Ez dixwazim ma Kurden Anatoliyê li banga birêz Doktor Kek Hayrettin Güven xwe derên alîkarî bidin ma em ser zimanê xwe kultura xwe pêş diherin. Ya çaremîn di destpêkê de carek din dibêjim îro jî tînim ziman korona li dor aliyê Ankara, Konya, li Anatoliyê, li Tirkiyê, li dinyayê gelek belav dibe wek wek hatinaka duyemîn pir însanên me li Cambî, li Quliyê, li gunda gelek însan nexweş ketine û mirî hene. Ez li vir bang dikim ji hevdê dûr bisekinin, xwe destê xwe medine hev, hevdê paç mekin, demekê ji hevdê dûr dastin, merin qawa, ber diwara nêzîk hev rûmenin, ma hûn nexweş nebin, ma hûn zindî bin, baş bin, avîne em hatin Tirkiye em em me bibînin, em me hembêz bikin. Qîmeta xwe bizanin ji bo wê korona gelekî belav bûye ez ji kesên mirina malbatan re serxweşiyê dixwazim. Ji bo wê gerek em dîqat bikin. Kek Remezan tu bi xêr hatî? Xêr selamet Mizafer. Ez dixwazim tu ji mîvanê me re xwe bidî nasandin. Kerem ke. Ez silav dikim, dilê min pir xweş bû. Ez îro canê yayîne zindî bikim. Ez Remezan Ateş im. Ez ji gundê Wome me, Gordogulê, bi tirki diwêne Zincirlikuyu. Ez 57 salî me, sê kurkê min hene zewc min. Ez di her saliyê de hatime Ewropa, min dest bi Almanyayê kir, sê sal li Almanyayê bûm. Dew sê, dew çar sal in jî ez li Norveçê me. Baş e, ez na werim werim temaşevanên delal ez îro îro di bernama de me de muzîk tune ye. Ez dixwazim wek slogan jî me anons me nivîsandî yek ji me Ramazan Ateş bi bidim nasandin ma ciwanên me xortên me di pêşerojên xwe de birêz kek Ramazan wek nimûne wek örnek ma bibînin ma şa bibin ma nas bikin ma di riya wî de di riya hevalên pêşta çûyîn de herin ma ji xwe re bikin rêber ji bo wê min kek Remezan anî ser ekranê min xwest ma kurdên me nas bikin. Ez kek Remezan tu ji gundê xwe tu li gund hatî dune tu li gund demeke li gund mayî tu ji hatî Almanyayê bavê te li Almanyayê bû tu hatî Almanyayê ba bavê xwe tu li Almanyayê mezin bûyî çûyî dibistanê mektebê te meslek mesleka xwe li Almanyayê kir paşê jî tu çûyî Norvecê Kale kale te jî ji Kurdistanê goç goç bûbû hatibû Anatoliya Navîn gundê Gordeyê. Yani goçberiya te di genetîka te de heta îro bigire gelek 200 sal e teva newiyê tu heta ji qutubê çûyî erê tu berva bakurê dunya çûyî nêzike North Pole bûyî jori çi ye va goçberiyê te çi ye çikê tenê ji me re behs bike. Dema 1969 1970 bavê min koçber bû hate Almanyê. Hatin tabî na ez. Veng bîm sefte esilê me ji Kurdê me ji hatine Qonye yani ez sifte ji wir de başemiş kim bavê me ji ku de hatî em çûnî ku. Yani koçberiyê me ji bere de hatî berdewam dike ke em jî çûnî. Çima bû? Na Gundê me gunde Sêvka ye, Gördolu, Zincirlikuyu duyên. Vana çar birangin gunde Sêvka ye, gunde Sime ye, gunde Celebê Zincirlikuyu yani Gördolu, gunde Wume ye. Vana teqrîben 203 salî ber vê hatine. 203 salî ber vê koçber bûna hatine zemane Osmanlı dönemî. Axza dayika min ê ji Mereşê de hatî, axza bavê min jî ji Diyarbakirê de, ji Adiyamanê de hatine. Ama bavê min rehmetli digo yarım digo. Em hîn pêş de digo axza bavê min ji Kobanî bi derketine hatine. Axza dayika min ê Çeqela Ewna jî ji Îran Horasanê de hatine Mereşê. Na ji Mereşê, ji Diyarbakirê, ji Adiyamanê ji bi derketine hatine Gewurdagê. Ji wir de jî hatine Qirşehîrê, ji Qirşehîrê jî hatine gundê me. Na gundî û me, gundî Gurdoglê ji ber Bêşqardaşê, ji ber Omero çêbiye. Li hêştire xe hatine, me ez kirina av li wir heye, ê sifte hatine li wir bûne. Ê tabî na bavê min ez lakê Hesen Bekî toze me vê re dibê. Yalnız ez te qise qise ben bîm. Bavê min vê carê jî edet Hatiye Almanya. Avrupa çalışmış bûn. Li 1968 1970 salî hate Almanya. E tabi inge digotin ke mernê bişoxilnî em çalışmış bin kar bikinî ma du terleme hebin ma motreka me hebe bes e. Vakî birinci jenerasyonu. Zêne xeş sırf wan bû. Ama eğitim ve zarokê me ma her ne mekte ew tune bû. Em ikinci jenerasyonî, em ikinci jenerasyon çirkir ez xedir nas dikim. Bavê min normal îşçî diçûn mal, diçû îş, pere heytimetin. Me ikinci jenerasyon em tim nav şixulekê de bûn, em çirekinî. Em ê eğitimê xeçin bikinî, em ê ticaretê xeçin bikinî, em ê çing jur de hernî. Me yek jî em kültürê xeçin dewam kinî. Em kurmancî xe me 300 sal nav Konyê de kurmancî xe bîr nekirî. Ew başarika pir a mezin e. Ama li Almanyayê jî ez hatim, ez dehe dev yek salî bûme. Ez hatim çûme mektebê. Bavê min digot zû ke mektev te bibe her çalışmış bir para hûne em terlekê bistînî. Min jî tim digot ki ez mesleka xwe bikim ez ê heta ku derê herim. Plana min değişik bû, fikirê min değişik bû. Birinci genelse bavê min değişik bû. Derken mektev tava kir, min marangozluğun diploma kir. Min mezgirê bi wê navê ye ez çûme sağlık üzerine mektebê. Ez medisin asistenim. Medisin asistenliğe yükseldim, bu me konsulent. Dur da jî me diploma ve heyna ez du sal dane istiyorum. Ez tüm arayış içinde bu kemikalyen, eksplodif bari kemikalyen. Yani ilaçları üzeri, patlayıcılar üzeri diplomayı yaptım. Onunla beraber sertifikatalar çok aldım. Walton Excel sistemi üzerine. Derken Almanya'daki sağlık açısından kendimi hep yukarılara attım. Babam ne kadar beni geri çekse de ke her bir şoğla para une bahse min ew nekir. Vê arê de hem mewlûc dikir hem kültürê xwe jî arayış içinde bû. Baş e. Kek Remezan, ez dixwazim li vir de hevalê jenerîkê stûdyo min bi ji min re nivîsandine. Gelek eleqeyeka mezin heye, bi hezaran însan li me na temaşa dikin li Anatoliyê Navîn, li Ewropa. Ez dixwazim tiştekî bêjim, temaşewanên ezîz, eger hûn çi qas bernameyê me parva bikin, belav bikin, em ê wî qas pir herin mala, em ê wî qas pir însana agahdar bikin, hûn ê li me mezekin, em jî şabin, hûn jî şabin, spas. Kek Remezan, te mesleka xwe kir, te kar kir, çi karî te hebû li Norveç, tu çima çûyî Norveçê? Tu çima li şûna xwe rehet nesekinî? Ez ez tim di arayişê de bûm, ez yanê ez ne merîkî ku vem tim li derkê rûnim. Ez ê sağlıkçı mı ama sağlıkçı içinde ez ê hîn çirekim. Ez ê çiqas li jir diherim. Derkene li Almanya hem di nexweşxane de dişoxlime çalışmış dime medisina asistenim. Medisina asisten konsulent olarak yani mezin e. Gastronomi ne yapabilirim? Tabii ez doğru jî emlakçılığı iş dikim. Yani mala dîstînme ticareti dan nastime. Yani bir şeyler dikim. Min mezkirine ve yem o hem mesleka min ye bir de gastronomi yapayım. Yani va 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 yani va jiyana te Almanya'ya. Jiyana min Almanya'ya. Ez zor bi derketim min got ez çêrakim gastronomi bikim. Vê carê ji gotin li Norveçê gastronomi hîna pir mezin e. Min got tamam çikazarim ez hatim min ez kir giştik jî ekonomi olarak refah düzeyi yüksek. Min tabii min lora hata kir yani şimdi sağlıkçı iken gastronomi dibim ben. Ev min orada bir hata yaptım hatim. Ez hatim min gastronomi xe kir 4 sal ji min gastronomi kir lokanta kirim. Müşteri min jî gî ambasadır bûn, konsulent bûn, yani konsolos bûn, gî elçî bûn. İlişkiyê min ê wan jî tim dibû. Derkene heftanê 2009 hatim vê carê jî dayika min bavkê min trafîk qezası bû. Daka min bi xaniyê min ve vefat kir. Min qelb krizi derbas kir. Min gastronomî cîşt. Erê min gastronomî cîşt kir ji ez hatim nexweşxaneyê Norveçê. Ez hatim nexweşxaneyê Norveçê tabî Norveç tıpê Norveçê 20 sale ji Ewropa paş dayî. Ez meslekê min er min tişt pir dî fakat vana ew tabi konumê min medisina asisteni ama pir ilgi göstermiş nekirin. Yani normal bir işçi olarak da çalışmış bir abla. Duma derbas navuk meskirin ki ez pir tiştî dizanme. Vana ez heynatim ew ki sê xestexane Norveçê Oslo ji her sê de jî büroyê min ê heye. Sadece medisin asisteni olarak değil, bir de hastanenin ana projelerinde beş kişiden birisiyim. Aha, baş. Yani, Yani milyonluk olan projeler benim Aha. elimde de geçiyor. Baş. Keke keke can, insan me dipirsin diwên tu tu çi karê dikî? Yani nexweşxane tu çi karê dikî? Ez vê jî medicine asistent çi ye? Çi ye? Medicine asistent ne doktor e, ne baş hemşire, naberî doktor baş hemşire meslek e. Aha. Yani tıbbi alandan mesleğim min ben bütün hastanenin komple düzenlemesi. Mesela yek ameliyat be mecbur bi min bitanişê ye ev çi be kujan derziye be çi bura kêrê duê ye. Mesela diyelim ki kêrek ve insulin ki bi derketiye. Ez ê toplantî bikim, ez ê bên ji vir şim hûn ê vê insulinê qulemiş nek hûn ê vê bikine. Vê jî ez organize dikim sadece bilgi. Eğer min işi min pir toplantı üstüne toplantı. Baş. Ama her üç hastanede. Aha, ez na warim serekê. Na me me fam kir. Me kare te tenge fam kir. Ez na di na hîro di dünya di bir pandemî û korona da pêrşan biyê. Ez ji te dixwazim tişkî bipirsim. Qut deqekê ji me re em ê çin xwe ji vê mêra te biparêzin. İnsan me ma çir bikin. Carekî ji tu wina ziman. Erê, na keşke yanlış bikinî heye. İnsanlar yanlış bilgilendirmiş dikine. Virus nek hî sal heye. Virus se salin heye. Virus ê mîna grîbê ye. Ê mîna yani Serme şeher dike ye. Bi sîng do. Mesela tu berê qirîb tu te digo te qirîba xeber dayê min. Yek bi qirîbe diket yê dij bi qirîbe diket. Va jî virus aynîsî ye. Mesela önleme eğitimine ez önleme anamış nekme. Çima maske takmış dikine diçu arebe de bir tane ye maske takmış dike ye. Hani temas yok, yakınlaşma tune. Maskê taxmiş dikine. Ez mesela nexweşxane de dişoxlime. Ne profesorek, ne doktorek, ne hemşîrek, ne em maskê taxmiş nakinî. Maskê çima taxmiş kinî? Ez ki nêzka te bûm xerse. Metrokê helmê te hat, tûkê te hate ser çav min ne engel bike. Nexweşek bû maskê xwe taxmiş û yakınlaşmış tê. Ama bi normal bi re her re maskê taxmiş ke çünkü virus temasla oluyor. Mikrop havayla oluyor. Van ne tişteka tu bêkî ke ez na însanî me pir maskê xwe taxmiş dike ye. Jû verek vîrusê xelas ko. Vîrusê te çi xelas kir dizanî? Ma dest min de çi ye? Qelemeke. Ez ê vîrusuna te qelemî min xwest min da te vîrusa min derbasa te bû. Tu vê dîqat kî, temasê dîqat kî. Belkî xwe bigire destê xwe ji bi her tişkî ke. Van neyên lena. Bes çû zebzek sond. Te zebze sond çend meriyo awtomatize kirê dest xwe dîna tî. Sen buna dîqet et. Belkî wana dîqat nakeye. Maskeka xê taxmiş ke. Tabi deste te. Temas, temas, temas. Virüsten kurtulmanın tek çaresi temas. Temizlik. Heke losyon ji bo medîsîne ji bo tibe dermanê desta pê vîrusa paqij bikî 80 derece alkol tê de be 80 dereceyê zêdayî alkol tê de be fayda wê çi qes e? Abi fayda xetime ye. Yani alkol olsun, yek jî sitron olsun, limon. Erê, vana hurt mikropların baş düşmanı. Yani elleri temizler. Her şeyden korur. Abim ez na çi bipirsim ke din bikim, yani ma mîlatî manemiş ke. Heyatê xwe zindan nekin, bi dera derkevin. Temiz hewa heynin vücudun oksijene ihtiyacı var. Û ketine nav qelebalixê maske taxmiş kin. Qelebalixê ne û maske taxmiş nekin çünkü virus temasdan geçiyor, havayla geçmiyor, mikrop değildir. Keke Remezan, ji min re mesaj têne dibêjin Remezan kurmancî rind deng dike çima kelime tirki pir tevlî dike ma tengê ma tengê bi zimanê gundî xwe deng ke. Erê ez ê bi ziman xwe dem dikime de ez bazin bîr dikime. Na abim 300 sal li gundê xwe me kurmancî bîr nekirî. Yek jî çend salin jî em li Ewropayê ez rê çar zimana dem dikime. Na şu anda dayî ez sed û çime îş yerî ez ê pê sed mesajî min heye ez wana çi bi Norveçê dixwînme. Bi Norveçê dem dikime. Alman doxtorê hemşîrê ne bi Almanca dem dikime. Bi kurkê xwe re tirki dem dikime, bi jina xwe re kurmancî dem dikime. Her roj çar ziman e normal e yani. Kek Remezan baş e, gelek baş bû. Qesî min bihîst, min min dî di sosyal medya de te foto modelî kiriyê, tu di artîstî tu, tu fîlmekî de tu wek Lîstikwan di fîlmekê de rol dane te, tu dilizî. Tu ji me re behsa van bikî, artîstiya te di çi rewşê de ye? Bi çend deqa? Na di heyata de firsete were. Mesela ez tu nayê ez yapışıklı me. Fakat li Skandinavya Taskê porgewr bû, esmer bû, rû taskewr bûn. Eslê min rûyê min tune bûn, işte modelliğê bû rûyê berde falan. Min loma berda. Tesadüfen jinekê hat got ez pir etkilenmiş bûm işte. Moçir bû got veng veng got ez model ajansiyê min ê heye. Ez pir mezin im. Li Skandinavya ez mîna Cemil Çiçekê yani pir mezin im. Got Caketa min ê derê hene ser de bikim min ji got bi. Merasim kişandı. Va resimini kirine medya. Medya medya bala kir. Qeste qeste baya kir. Paşînê çaxa reklama kirim. Ez çûme ba reklama. Cemil Çiçek ez dahat kirim ez neçûm. Dünyanın çok modelleri tanışmak istedi. Bu arada da Kurmancı da li Norveç'e film teklifi hat. Go Bavkê du keçka tê bilîzî me got erê. Baş rol. Me got tamam. Yani dizi film Keke can dizi film Na na ez dixwazim dizi film ne sinema ya. Sinema sinema. Sinema sinema. Sinema. Baş rol. Erê. Tamam. Ew çıkışê vana ji Sûriyê de têne feqet du keçke xê hene ez bavkê wana me ez war me bro. Ez çim neyse ez derbasa kamera bûm. Kamera cilqi jî ez pir xwastim. Fîlm jî got tamam min ji bo kî ez senaryo dixwazime gê bixwînim. Feqet senaryo da na sala me 57 kurkê me ne. Senaryo da du dera da kültürümüze oynayan yani ew kî hene. Yani ez şuna ki bi jinekê re rakevim du dera da min nexwast. Hatta pir ısrar kirin yani biz em te pir beğenmiş kiri illa te bikî falan. Min got hingê wana bi derxe wana ji bo na orijinal be min got kusura mes nakim. Sala min 57 ji ber şiva jina paş nakim jina verra nakevim. Wana ji xwest me orijinal be mana wê ez neya çıkın ama ama ji min re telefon dikin ez ê reklamî kinca dikim yani pir dera da li Danimarka li pano pano da falan pir dera Billboard resme te yani Billboard Danimarka resme te ha baş. Pir çun ez sê sala ber ez çûme Amerîka New Yorkê li wira tesadîfen min di dergî de resme xetî. Aha. Ama ceket üzerine yani güzel ceket yani deri ceketin reklamı. Yani ben reklamı. biraz hem şok oldum hem sevindim. Aha, baş. Tamam, me na seyirciyê me delal, me na kek Remezan nas kir, em na tenge veng berva gund erin, em tenge behsa gund bikin. Navê Gordoğlu, Gordê çi ye, ji ku te ye, tu bikanî teng tişta bêjî? Na takriben Gordoğlu, Zincirlikuyu. Yani sen navê xêne Sêvko, Gordoğlu, Zincirlikuyu gî yek e. Uluya bağlı. Bağlı kulakê ye. Takriben 203 salî berve yerleşim birimi xê bûye. Vay jî 1870 1880 sala ê hatine bi hêştira hatine mezkirinekî tabi Zincirlikuyu Gordoğlu ê li qê Tuzgülî ye. Wira jî taskê çeyrê xêrê ye. Hêştirê xêr li wir mexelatine ya nizvanek hatinî ne mala Gordê ye. Mala Boğalarana sifte. Ek yerleşim, ilk yerleşim mala Boğalarana. Fakat pê pişta ve vajê ê ji mala Boğalara ji Erzurumê tene. Fakat mala Gordê jê tene, mala Gordê paşta tene fakat mala Gordê tenskadin etkili buna manevê gundîn bi navê mala Gordê tê xwendinê. Takriben 235 sala ber vê va gunda çêvî bi gundî Kose va gundî Bildix va gundî Celebe va jî birangê havin yani ji aynî ji derkê datine. Yalnız Omero bêşkardaş ji gundî me şin va hatin. İlk yerleşim birimi tabi nav çima kirine Zincirlikuyu lora bîrekê çê kirine bîrê zincirli biye. Tirkoy gotê ki Gordoğlu ciştine kirine Zincirlikuyu. Gunde me sifte bağlı Aksaray bi yani qulak gundek bi. Aksaray şin va kirine Cihanbeyli Cihanbeyli şin kirine qulak. Derbası qulakî bî. Baş. Kekê Remezan gundî we niha çi qas insan lê dijîn? Çend merê hene nufusî xwe çi qas e niha mere temînê? Yani no tahmin değil yani gundi me na şu anda 3000 rahat yani. Ya li gund dijîn, ya li gund. Ya li gund. Se ile xê mezinê hene. Li avînê 5000 rahat hene. Ama gundi me ew kaka xê heye gundi me ek koçber bûnî çûne Avrupa, ek çûne Ankara, çûne Konya, lavînî, zengînî xejî, fuqarî xejî gitti. Yani giyo mal çekirine, giyo villa çekirine, yani ki ne got ya zengin bûm ez li Konya mam, li Avrupa mam, ew jî wekî ye. Yani gundî avînê wek mina gundê din şêne insan gelekin. Tabii belediye xebû, doktora xebû, sağlık ocağı, ortaokul lise xeye, yani pira mezine hatta Kol TV da dona televizyon 6 sala berve bu. Türkiye'nin en gelişmiş kasabası. Aha. Maalesef belediye girtin. Günden me qulakê kirin. Yani na buna mahalle qulakî. Yani xizmet yekê me kurmanc ji dest girtin. Erê ya mixabin wisa bû erê rast me. Keke can ji Anqere da sorik hat. Dibêje kî mêvanê te birêz gotî kî ez bi kurikê xwe re tirkî deng dikim. Çima bi kurikê xwe re tirkî deng dike? Ji bo asîmîlasyon alîkarî asîmîlasyonê kirî ji bo we çi dipirse? Çi dikanî bibêjî bo vê pirsê? Erê. Em nan giştik em li gund gir bûnî kurma me kurmanciyê xwe heta heft salê em çûnî îlxoxilê me tirkiyê vîsiye. Ji pêş wê de em hatine Ewropa vê te çûne Anqere çûne Qonyê ma qolay de pêşê xwe qolay de ma zorlixê neşnediye bi kurkê xwe re mecbûrî sirf tirki dem kirine. Axtêk ma son newîne kurmanc yanê hevsenin serî gîşkê tim baskê heye. Ji wê baskê de ma kurkî me tirki bizane li her derkê em paşîkê çûnî ferqê pê çima yanê ma kurkî me sirf tirki bizane. Çima kurmancî nizane? Belkî li law kurik mezin bûne kurik na hem li Ewropa hem li Tirkiye. Kurmancî fêm dikirin dengkirin tune. Kurkê te kurkê te Em ê noj dixwazin kî em bi kurkê xwe çing topa hev kinî eğitimê wan kurmancî bidinî. Em çing hûnî naverekê dereng be jî em ê ji tornê xwe de baş têmiş dikin. Bi tornê xwe re kurmancî deng. Tabî. Tabî. Baş. Ez Keke ez warim alîkî te din tu kesekî pir rengînî eke enterese te pir feren e te li Almanya spor kiriye te boksör boksörü kiriye li serî serî rawenda bilind û di cihanê de tu boksörü te kiriye ew çi ye deqekê ji me re behsa wê bikî? Li 1800 şey 1981 li Almanyayê Almanekî min re got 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 ez boxse dikim ev got ez wek ez boxse dikim got bazen tu hereket me tê hene got yani ji naturê te de tişkî te heye muwa çir bû û te boxse bikî me got erê ez sê cara çûme antrenmana ez çûme antrenmana antrenör bi min re baş nekir. Ez hîn ecer bûm. Demekî tişkî heye. Fakat em li bere hûn ê bizanin Muhammed Ali Clay John Fraser li 1974 box dikir me di televizyon de didî. Li Amerîka me televizyonê siyah beyaz bû hingê 1974 75 Muhammed Ali Clay John Fraser box dikirin. Te jor de ma aqlî min Min got hemo. Min başlamışe boxe kir. Antrenere min hebû, menajere min hebû. Dehe sala uluslararası min box kir. Me bi Almana re kir, bi Tirka re kir, Yugoslava re kir, bi Danimarkalî re kir, bi Zencî re kir. Li Almanyê eyalet şampiyonluğu me kir. Me pir tişt kir fakat bavên min Tim digo bişoxile ez xort bûm yani min antrenêre min ber min digerin digo xez sadece bi ser sporê de bavê min netişt. Her maçeke min 1500 seyircî min dû. Ez di qestê Tirka de qestê Almana de pir derketim. Bavê min bir türlü netişt 1500 seyircî dû bavê min rokê nat. Bavê te qet nat. Fakat daha sonra da şiva bi ketim nav kurka zewcîm şiva me hêde xefaşe kişand. Alika min ê pir rind derbas bû. Baş e. Ez warim ez warim bêşeka din eka tê din heye. Qesî ez te nas dikim tu kesekî bawermendî baweriya te heye bi Xwedê bi Îslamê. Tu kesekî bawermendî Min dî kî tu bi xanima xwe va tu çûyî bûyî hec te Mekke ziyaret kirî tu bûyî hec ez dixwazim ser wê teng tişta bipirsim na li aliyê me tesîr di nav cimata me de însanê me de tesîra cimat tarîqatan di nav civatê de gelek pêş de dimeşe însan bi nezanînê xwe dikin nav ez dixwazim ekê ji te bipirsim. Nav Kurdên Anatolî de tesîra terîqata çing e, tu çing dibînî, terîqatê me kuva bibin? Tu tengê ji me re behsa wê bikî. Ez tiştekî din bêjim, bernama me. Gelek bi hezaran însan lê mes dikin, heval ji me re xebere dişînin. Nîv seheta me derbas bû, kerem ke. Erê, ez na bêm ez tabî hem diçim nexweşxane de çalışmış bûm hem dîplomê xwe dikirin ema destê min çavê min tim li pir dero bû jî. Di vê arê de jî min xwest îslamiyetê bêvîsim ez çûme îslamiyet yanê di camiyê de di tarîqata de tabî ew jî Tu dixwazî em di mektebê de ne, em solcî nî, em sosyalîst nî, em kurmanc nî. Îhtiyaca me heye em dixwazin dîn bêvîsinê. Dîn li ku bêvîsî te li camiyê bêvîsî, te bo tarîqata bêvîsî, bo cemata bêvîsî. Ez 4 sale min me di Milli Görüşê de derbas bûm. Du sala Süleymancı bûm. Salkê du Gülen tarikatê de bûn. 4 sale min Nakşibendî tarikatê de derbas bûn. Va jî tabi ji min re baş bû hem araştırme hem jî min vana fehm kir vana çi ne tarikat, cemat. Çi ne vana çi ne ji me re bêje. Erê, vana çi ne? Çi ne? Ez min li vê çûme ferqê ez pir polîtîkaciyê mezin re jî rûniştim me dengkirin diye. Min mêz kir kî hedefa gîşka yani din navari kulle Allah arasıya. Üçüncü kişi merkez sesiyor. Kata nobere Ayyoş da cemaat tarikat nevîne tabi Xuda re tanıştırmış kir. Ayyo dixwaze ta bağlamış xake. Yani giştî no vê dikin. No tarikatna cemaatna sırf bixwazin tu ji wî re xizmet bikî tu ew ji te re netmiş ke bikî Xuda vayê. Me tabi ez ketme navana me dît tu tişt ew nekir yani İslamiyet me nekir. En sonunda ez çûme heca xwe kir. Min Qurana xwe sê cara hetim kir. Ez êdin dizanim çi İslamiyet çi ye. Min çûme ferqê ki Quranî Kerim kitaba enê rind e enê modern e. Fakat va tarikatna va cemaatna ew Quranî aynatine kirine refê kendi kafasına göre bir din koymuşlar. Ew dînayê gorî xwe eyar dikine. Mane wê tu tena wextê tu çûyî camîkê bila sohbetekê me xoce hîn temen cara mesela Hatipoğlu ez du örnek bidim Hatipoğlu Cübbeli sohbete gona rind gulêne rind gulêne rokê qala Quranê nakin gîj qala çeroka dikin e te uyutmuş kin uyutmuş kin te bağlamışe xekin Mana wî tarikata cem yani yek jî bu Kurdên me jî asimilasyon asimilasyon em sadece nûnê eğitim sadece ne ziman e asimilasyonê bi dîn jî duê ye asimilasyonê bi kulturê jî duê ye. Yani ez warim ser we yani tu diwî tarîqatên li dor aliyê me vane te behs kirinî Kurdên me asîmîle dikin, ji Kurdîtiyê dûr dixin, dikin dikin çi? Dikin Misliman, dikin Tirk, dikin çi? Abi nakin Tirk. Ma tu xe ma tu ma tu newî kurmanc ma tu bi her tiştek bî. Aha, ma tu nevî. Mesela li dê em bêrî ki li Kobanî ola yek bû. Tu bê wek mala min ê mîletê Kobanî pêrişan kirin. Ê dê em birayê ev nî nav ermewî. Çünkü ew kirine qîfe. Çünkü ew tarîkata cematê dê ki em birê hev nî wermewin em kî yani yani em giştik yek nî em însan em kune xwedê nî. Çima sorunê Kobanî dor mekevin. Wextê ku Qibris bû tune tamam vatan millet Saxariya. Yani asimilasyon yani nok berê Li Doxî medrese hebûn. Medrese çi bûn? Sadece sadece Quranê devîsîn. Quran çi ye? Ewna çi kirin? Kapatmış kirin. Çima kapatmış kirin? Medrese kapatmış kirin ma Quran neyêdîsînê? Şûnê wana tariqat cemaat natin. Çima ma İslamiyetê sırf xizmetî xe bikin? Xizmeta dewletê bike. Tabii. Tarîqatên tarîq bi riya tarîqat. Çima ferqê maneviye Bilgi min bi dor de pir e. Aha, yani bi riya tarîqata însanên me dikine bin xizmeta dewleta siyaseta resmî. Tabii. Ji bo wê tu çûyî ferqê ve te dev jê berda. Te got Allah belê xwe bide. Li ber kurmanca gerîn, li ber tirk mesela ez bi tirkekî re ez ez tirka hez dikim. Ez bi tirka re jî tartişmê nakim. İşte ez kurmanc im. İşte em ê zulmê duyînî. Ev me kuş dizanî. Yani em teskî bilinçli binî. Onun da hiçbir zaman bütün konuda, sağlıkta, jeolojide, astrolojide, eğitimde, dinde tüm bir nefsinin, bir nefsinin, bir nefsinin. Bu işte meslen. Baş e. Kek Remezan ez ez werim ser mijarka din, meseleka din, soruka din. Ez li ser sosyal medya dibînim, em avalê heve sosyal medyanê jî. Tu terî ser çiyayên Norveçê, nav daristana Keleka Golê, bi hevalê xwe ve tu kam kampe çêdikî hûn li wir xwarinê vedixin, dixwin, qawe vedixin, çaye vedixin, tu çaye çaya qaçax dem dikî. Yanî li ba me li ba me ew li Norveç temam sîstem heye, bingehî heye, her tişt hazir e, tu dikanî xwe hazir bikî. Tu eger li ba me çiya tune lê dema tu terî gund, tu çûyî gund, tu terî çol baniyo digerî hesreta welat tu li Norveç di nav ormanê Norveç de di nav ber gola ava Norveç de tu pê têr dibî yanî wana bidî ber hev. Na, çike min ver bîn name kultura xey kurmanciyê gund heynakê ye, ev bî defa li ser dilê me nare ye. Tu isterse her ku dere her re tu wê özlemê mê gund tu nawînî li dera. Ez li Norveçê jî boştan hestim. Yani ez wexta xel boşe derbas nakim. Ez ê çadirê xeyînim, ez ê sirtê xeyînim, ez ê hermî serî çiyo. Ava germê, ava sarê heye, berfê heye, ez ê çiyo do, ez ê çadirê xe qurmîş kim, ez ê rakevim, ez ê çayê xev serdim, ez ê zadî xe bikelnim. Avê tene geyikê tene hêla min. Rivî tene hêlê min, rivî tam 4 saeta li hêla min rûnişt. Dor ki dişketa xewê. Rivî, vane rivî mê surê berê heno. Yani, yani doğayla iç içe. Kastarın Türkiye jî milletî tere dikeve balkonê xwe, tere dikeve qayê derneyê tadilê xwe teva du têye. Te heftekî xwe tere dengiz. Ez terim dengiz jî ez teme got ez wextê xwe diso cîpê xwe tinim, arabê xwe tinim. Ez terime çole, ez terime baş şivana. Bi şev saet sisiya zerim baş şivên, eme çaka xwe yani doğa oksijyen yani boş damesne navê yani her bi her derke va resmi navzê çepê yani hûnê hayatê xebxe şênlendirmiş kir derkî de da mestin di mal de da mestin mekevne qaye ez hevala duyînem seda de heti şîva di qaye dane sosyal ilişki tune paylaşım tune li vira makê cikê ez bi Norveçlî re em cem evdûnî termî li me cikê bi Almana re topa evdûnî meste min du qurbexê çekirine qurbeka Norveç'te qurbeka Almana li vira Norveç'e Kurmancê me di nav de tune ne, Tirkek nav de tune, tune ne, wexta xe tune. Bi jikê xer ilgilenmiş ne, Kurkê xer ilgilenmiş ne, eğitimê Kurkar ilgilenmiş ne. Ama üçüncü nesil Kurkê me çocuklarda ümidi min heye. İkinci nesil vanê pizza dikin, grilleka xwe dikin, qala para dikin, sêzlê dixin, qala zêd dikin. Ji wan de pir umuda min tune çünkü ew sırf çex done, çex done, işe mala, işe mala, pizza xey, tişki xey diştine. Ama ew li ba me gişk heye, ez donastim. Baş e. Baş e yêdin em çel çel deqe bû em sohbet dikinî mala te aver bijî. Kekê li ser dîsa ez werim ser sosyal medya ser sosyal medya li gundî we bi bi banga te bi çaxriya te hûn yardima alîkariya însanan feqîr, însanan belangaz dikin, jê re pera berhev dikin, jê re xwaniya wan temîr dikin yan jî xwendina jê re çêdikin yan jî yan jî ew goçberên li dor aliyê gunde we dijîn ji wana re xwarina wan, îxtiyaca wan peyda dikin. alîkariyê yardima wan dikin, piştgirî didin wan, alîkariyê wan dikin. Ew karî we çi ye çikê ji me re du deqa bêjî? Ew na dibinê heyatê qut e, heyatê rind e, eger te zanî tu çi yaşemiş bî. Na ez destê min li her derkê heye. Ez ê nexweşxane de me, sağlıkçı me, ez ê modelci me, ez ê filmci me, ez ê reklamci me, ez ê doğa gezisçi me. Ez ê sosyal medyada bi xet dikim. Çarê min ê ji kurmanca me re heye. Mesela li rojê ji însanê xwe xe ro em erzaq yardimê dikinê ez wana bixe bîrê bîr işte organize Pere tune ne, tişt tune, ê duê ye. Malek ser de bixele, Ewropaciyê xe tune ne. Em jê re tok dikime, ez bi xec dikime pir. Ema ez bi hevala xwe jê organîze dikime. Yani me kir jê li qulekê yê cihan bêlê Kurde me bi tû komple çewrene ama Türk jî nav de hene, Tatar jî nav de hene. Eke em alîkarî dikinî. Yani em tu du cîran lê lê ev bûn em nûyî va kurmanc em bîdin em hêj dişin kirî. Ama ev organîzasyonê min jî heye. Em niha jî ji fiqarekî me re kal pîrin hur jî nexweş in. Malê kerpîçe ser de bixeleye. Min du sal çabaka min e du malê na hemen hemen tamam bûye. Pir jî nexweş in. Em bi vê jî mutlu dûnî. Em pere pere li ba me gişkî hene. Ema sorun ne ew em paylaşmış kinî em parçek nanê xe di devî hev kinî em destekî xe di destê hev kinî ji hev û dûr mekevin. Yani aslında yine geniş açıdan dikinî ama tavayê min min berî alîkarî me ji Bosna re dikir, me ji Lübnanê re dikir, me Filistînê re dikir. Me mez kir, me va kir, me kurmancê xê bîr kirine. Aha. Em noj di kurmancê çerdûn. Em me dûnî ji dasin. Yani ma her kes tişkî bike. Yani kurmancî me pêrişan e. Em kurmancê xwe re kurdê xwe re alîkarî bikinî. Ayrımê jî me nekinî. Li qulekê du gundê kurmanc hene, du kurmancê Tirk jî hene. Fiqare hur du jî ji me re fiqare me ne. Adrese nawe, ayrım nawe, ez wê jî bîm. Baş. Keke Ramazan du deqe me man em bernama me yedin berva dawiyê tere ez yedin pirseka ji bo hûnim ser asîmîlasyonê tu li Almanya li Tirkiyê jiyayî tu hatî Almanyayê te mezin bûyî te xwend li gor te tu paşê derbasa Norveçê bûyî Li gor te di nav Kurdê Anadoliyê de, Kurdê Anqara, Qonya, Qirşehîr, Axsaray, Çorum, işte dor aliyê me Qiriqqele, Eskişehîr, rewşa asîmîlasyonê çi ye tu dema tu terî gund durumê çi ne yanî bi zima aliyê ziman de aliyê kultur jiyanê de rewşa gundiyê me ya çir be em ê kudu herin asîmîlasyon em ê çir bikinî li qarşiyê wê dastinî bi ser kevinî qezenç bikinî ziman û kultura xwe jiyana xwe biparêzinî tu çi difikirî? Şimdi asimilasyon em ji mala xwe de başlamış kinî yani biparêzinî ji mala xwe de ji cîranê xwe de ji gundê xwe de bikinî. Tek ji zimanê xwe Kulturê xwe, asimilasyonê, önleme, te ji mala xwe de başlamış nekir, cimatê xwe de nekir, te ji gundê xwe de nekir, tu şûnekî bi dûr herî. Çi dua ma bi asimilasyonê me heye tecrîd xwe xwe bîre de başlamış kirî gotî tu bi Tirk bî. Bi kultura xwe, bi dînê xwe, bi her tişkê xwe em asimilasyon bûnî. Meske genelde tu fehm dike meske Kurd me Anatoliye Kultura xwe gelene göreneke xwe mîna Tirka bûne. Tek zimana xwe bîr nekirine. Me îna xwe dûr re girtiye. Yani adete me, kulturê me berê tu gî neman, gî çûn. Zimanê Kurkê me çû, zarokê me jî çûn. Yani asimilasyon pir hezli divê ye. Em ê vê jî ancak ve ancak ji malê xwe de biparêzinî ez ê ji her kê de jî yani axtêk te asimilasyon te got tune sadece ne eğitime ne zimane tene. Tu Kurdî xwe neşinî tarîkata. Tu Kurdî xwe neşinî cemata. Ev li wir asimilasyon doye. Tu Kurdî xwe neşinî der hele hele. Zarokî xey li Ewropa ma geliştirmiş kin. Ma bi zimanê xê Kurdî bikin. Ez bi xe me pir rokê tabi ez dibêm kî esilê me em ji Mezopotamya hatinî Mezopotamya insaniyet xiş jûr derket. Ez hatime danim Norveçê ez çûme ferqê kî esilê İskandinavî Kurd im. Ez çim çûme ferqê me mezkir zimanê xwe mîne zimanê me ne. Navê te çi ye navê min va ye. Hest, rivi, damar yanî bi Kurdî çi heye qerse min va vana dî rokê di tîrene de tabi ez gelene görenekê van jî eynî mîna Kurdî ne. Rokê tîrene de Norveçlikî ku got tu Tirk î got sen nerelisin tu ji ku yî ma ez ê Tirk im. Yani Türkiye'de. Got tu Tirk î yoksa Kurd î? Min got ez Kurd im. Got em merî hev nîn. Moto ki got tarih öğretmeni me Norveçli. Wextê got em merî hev nîn diye erşlek got min fêm kir çünkî min pir xwend. Em rûniştinî heqeten jî yani ez ê bixe min desel modelî YouTube de min mes kir. Diyekî mesela Tip jî kurmancî aslında moya min te daha sala ber vê jî li vira jî. Mesela axta kes ketme nexweşxane ez jî mês dikime çi ye? Serologî yani bûy qafe serologî ser ser serê serologî. Tu terê bo qadın bölümü de jinekologî jin jin yani jin jinekologî. Wextê ku tu îç îç qismê te tu nexweş bû terê ku tu terê urologî ûr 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 urologî. E baş e. Baş e yani Asimilasyon böyle geliyor ama inşallah Baş e ez mala mala te ava tu îro bûyî mêvanê me te me tu dayî nasandin însana me tu nas kirî her bijî ez ez gelek spas dikim tu beşdara bernama min bûyî te dilê em ez bimîne di xêr û xweşiyê de ez wina meke li dawiyê tu dixwazî tiştekî bî kerem ke. Gelek Kurdan. Di şûnekê da mestin. Xortno, keçikno. Eğitime xwe bikin. Sadece eğitimle maçavî ve li her tiştekî be. Binivsînin, binivsînin, binivsînin. Her tişkî binivsînin. Jeolojî binivsînin, astrologî binivsînin, sağlıkê binivsînin. Teknolojî binivsînin. Ma geleceğin parlak Mesleği data, data, data. Teknoloji ji vir de bûye. Koronavirüsünün bütün değişikliği her şey bitirip teknolojiye geçilecek. Bir yerde durmayın. Fazla bir saatten fazla bir yerde vakit geçirmeyin. Doğaya çıkın. Her ne? Bi ciranê xero, bi nîvanê xero, bi dervo. Yani li derkê de nese xe yetiştirmiş kim. Baş. Spas mala tava. Gelek spas. Spas dikim. Temaşevanên ezîz îro em dîsa hatin dawiya bernama xwe Deng û Rengê Anatoliyê em dîsa bevra bûn me birêz Ramazan ji Ateş ji Norveçê beşdarî bernama me bû, me ew da nasandîn, ew yek ji me bû, ji gunde Gordê, Gordoğlu Zincirliquyê bû. Hetanî hefteyekî din, bernameka din bimînin di xweşiyê de, êvar baş, êvara bi xêr be, bi xatirê be.